Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş ve bînerên hêja. Bernameyeke din, şeveke din. Lê îşev, ev şev wê bi çi navî be ez jî nizanim. Dê şeva hicranê be, şeva birînê be, şeva berxwedanê be, şeva şehîdan be, şeva xwîna mezin û xewna mezin be, ez bi xwe jî nizanim. Lê bi xêrhatineke pir germ ji bo mêvanê bernameyê, nivîskar û rojnamegerê me Hîm Emer bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas kak Hisên, kêfxweş bûm bi mêvandariyê. Spasiya te dikim. Gelekî ez bi xwe jî ez kêfxweş im Hîm û ez dixwazim tiştekî din jî bêjim bi rastî jî ha. Yanî bêyî mubalexe. Yanî min dixwest em hevdu li cihekî, di wextekê de, di êşek dîtir de ku êşek dikare hinekî romansî be, hinekî tenik be, hinekî êşek xweş be jî ji bo yî helbestê û ji bo yî bîr û boçûna û ji bo yî çand û kulturê. Lê qeder wisa bû. Ku li bin sîwaneya êşa Şingalê ya ku qet nayê jibîrkirin û li bin sîwaneya xwîna Kobaniyê ya ku şev û roj di rihê me de bi hawar û qêrîn e. Derfetek wisa çêbû a niha li bin wê sîwaneyê em hevdû dibînin. Belê rastî mixabin ger ev tişt rû dide wek cenabê te jî anî ziman ne demin xweştir de demin geştir de demin Dilê xwe vek ku êşê me bi awayekî dî jiyan waye qeder waye ku lawên vî gelî keç û lawên vî gelî Pêrgî van êrîşeyên hovane bibin. Lê hêviya me mezin e û geşbûnek li ba me heye ku vînek gelek bihêz, gelek xurt amade ye. Keç û lawên vî gelî biryar dane û ew biryar her dimîne ku dê berevaniyê li xwe bikin û hêviya me jî mezin e, şanaziya me mezin e. Derd û kulê me kûr in lê bi qasî wê jî hêviya me û vîna me bihêz e. Yanî ev jî dibe sedema berdewamkirina jiyanê û sedema em bêjin ew geşpêdana xewnê û sedema ku em bikaribin hinek tişta di hundirê xwe de av bidin û berdewam bikin û yanî tiştekî pir ecêb e hî mesen îro wexta yanî min xwe amade dikir ji bo bernameyê yanî min ji xwe dipirsî ka ez ê çi bibêjim. Yanî di vê kêlîkê tune ana ji xwe ana bernama me zindî yî. Di vê kêlîkê de ana xort û keç û xelkên ku yên me ne aniha di vê deqeyê de şehîd dikevin, jiyana xwe ji dest didin. Ji bo wê jî êş yanî pir dijwar e ji bo yî peyvê, ji bo yî xeyalê, ji bo yî derbirînê. Yanî ew mesele hinekî çîroka tevlihev dike û tiştekî dijî heye yanî ana Erê em ne li wir in lê yanî beşekî pir mezin ji hebûnê jî li wir e hebûna me. Di wir de îca meriv çawa kare peyvê zeft bike, xeyalê zeft bike ew jî problemek mezin e. Yanî ez ji bo çi vêya dibêjim ji ber tu bi xwe jî tu çûyî û tu li wir mayî û û li ser wan sînora û Te xelk dîtin, xelkê rijiyayî. Ez dibêjim heman hesta ku tenha anî ziman bi rastî ez gelek pê hesiyam. Bi heman awayî, bi heman şêwazî ez pê hesiyam. Çi li vir û çi di dema çûna min î vê dawiyê de ez gelek nêzîkî Kobanê bûm. Û ez li gel Kobanê bûm yek bi rihê xwe, bi canê xwe, bi xeyalê xwe. Û her û her ew ew wêne dihatin xeyalê min. Tiştê got te bi xwe jî behs kir, ew keçê me, lawên me, jinên me ew ê got qada şer de, gorepana şer de, di her kêliyê de mimkin e ku jiyana xwe giran Buhatirîn tiştê mirov metirsî heye ku ji dest bidin lê diyar e vînek heye, çavkaniyek heye, kaniyek heye, vînek ji wê çavkaniyê der tê bêdawî ye. Dihêlin ku ev keç û law ta vê radeyê, vê pileya berz a qehremaniyê, a cegerdariyê bidin pêşandan. Lê ez bibêjim Gelek hat bîra min jî ez bi xwe jî yanî gelek caran bo min ez hewl didim bi peyvê hestê xwe bînim ziman. Ji lewra jî min xwest hestê xwe li beramberî Kobanê û berferehtir li beramberî Şengalê jî ez bînim ziman bi rêya helbestekê ku min amade kirê ji bo Kobanê. Em ê helbestê bixwînin bes yanî ew ji xwe ew Cara wê ji xwe ter tune. Ev cara pêşî ez bi xwe jî ji bo min jî yanî cara pêşî ez bi xwe jî dibînim ku Hîm Emer helbestekê dê bi kurdî bixwîne. Yanî ev ji min re jî balkêş e. Yanî berê min xwendî yanî tiştê ku te nivîsandî bes wek xwendina helbestê û ez bi xwe lê guhdarî bikim di bernameyekê de vaya nehatibû bîra min. Yanî ana îşev çêbû lê Tişta çend roja tu mayî li ser sînor? Belê em di çûnê de belê. Li aliyê Kobanê ha çend roja tu mayî? Di çûnê de em sê şevan em sê çar rojan em li ba Kobanê man û di vegerê de jî ez du şevan mam. Pênc şev û roj bi hev re. Belê pênc şeş şev me li ser sînorê. Tişta herî em bibêjin ew qasî ku bandora xwe Yanî em bêjin bandor ne ku em bêjin wê deqê tu birçî bû yan tî bû yan cê razanê tune bû yan jî em bêjin tu bi xelkê diêşiya na ew bandora di rih de tişta ku yanî bandorek wisa bi awayê guhertinê yanî te dî gelek caran bêj mero pêrgî helwestekê tê şopa xwe dihêle heta mero sax be ew tiştekî wisa çêbû. Yên tiştekî wisa xwe çap kir. Rastî ez bibêjim di heyama pênc şeş rojan de ew çende tişt min re rû dan ku ez nikarim bînim ziman. Lê tiştê zêde balkêş taybetî du tişt bîra min de çandî man. Li ser sînor li bakurê Kurdistanê ez wek kesek ji dûr ji Belcîka hatime. Ew bûbû belkî 20 sal ez neçûbûm welat. Min xwe dît di nava bi sedan bi hezaran kes li wir kom bûyî. Komên xelkê li wir li ser sînor, seranserî sînor kesê ji Amedê min dîtin, Şirnexê min dîtin, ji Ruhayê min dîtin, kes ji Istenbolê hatibûn, ji Enqera, kesên ji Ewropa, ji Amerîka hatibûn li wî sînorî hevgirêdana xwe li gel berxwedana Kobanê bidin nîşandan. Tenê li wir rawestiyane. Ne tenê wa ez bibêjim derd û êşek gelek mezin li ser wî sinorî rawestiya bûn li Kobanê temaşe. Di rûyê wan de, di çavê wan de, di hestên wan de. Ez bibêjim agir ji war di çavê wan de dihat dîtin her kes ew daxwazî hebû her kes dixwaze wî sinorî rabikêşê, sînor derbas bike û biçê li gel keç û xortê me li Kobanê rajin tifingê li beramberî çeteyan, li beramberî wa kesên hov beşdariyê di vê qehremaniyê de dikin. Ew his bi te jî çêbû? Gelek. Rastî jî min hewl da jî ez derbas bibim. Xwe wek xewnekê rastî mixabin ez bi gelek dilêşî ez dibêjim ew xwe pê ne pêk nehat. Got ez piyê xwe li ser xaka pîroz a Kobanê danim û ez li gel û endamê gelê xwe ez çiqas kurd jî bê çend kêliyan bar derbas bikim di wê dema wayî bê hempa de. Kêliya din bi mir derbas bû hinek dûrî Kobanê Ya duyemîn. Em çûn li gel şervanên YPG me em çûn Rebîayê li Başûr. Em çûn li wir çeteyên dewleta Îslamî hatibûn dorpêçkirin. Êrîşek ji du aliyan ve hatibû destpêkirin, ji aliyê pêşmergeyan ve û ji aliyê YPG ve. Di wexta gihiştina we de? Belê. Em jî derbas bûn li gel kameraman. Yani ew sudfe çêbû yan plankirî bû? Rastî hatibû programkirin. Belê, lê em yekemîn rojnamevan bûn ku em derbas bûn li gel çend rojnamevanên Le Monde Ferensî. Em li gel şervanên YPG derbas bûn û ew niha ew ji ez bibêjim min tiştek dît ku min qet bawer nedikir ez ê wê bi me re rû bidê. Ez li gel Em derbasî hundirê Rebîa bûn bajarekî vala li pêşiya min bû. Hatibû rûxandin di encama şer de, hatibû xerabkirin, hatibû wêrankirin û keç û lawên me jî dawî li erka xwe danî rastî. Wek me got tiştê mayî ji bermayiyên çeteyên dewleta îslamî li nexweşxaneyê hatibûn dorpêçkirin û êrîşa dawî avêtin ser wan. Di kêliyekê de me pirsek ji ciwanekî 19 salî kir û ew ji bîra min naçê me jê pirsî me got we dewleta îslamî DAIŞ têk şikane ha çûn wê çi çêbê eger vegeriyan bi hêzek mezintir? Bersiva wî ez sar hiştim rastî ez li ciyê xwe sekinî mam bersiva wî got Bi vînek gelek xurt di çavê wî de got em amade ne, bila bên em li benda wan in. Ez bi taybet ev her du tişt rastî yanî di hişê min de, di xeyalê min de hatin çandin, hatin dagirsandin. Ez bawer nakim heta heta jî ew ew wêne ji hişê min derbiçe. Hîm em bibêjin Mirov dikare wisa jî bibêje. Di em bêjin rojnameger û ajansên Belcîkiyan yekî Kurd bi warê yê rojnameger e. Ji xwe em bibêjin serê ew 20 sal jî yanî tu bi xwe jî tu dikare baş wan fêm bike û meseleyên ziman û mentelîta wan û ew îşê me jê tune ye. Lê 100% em bêjin bandora ku li te bibî û li wan wê cihê waziyek tê diheve. Lê bi nisbetî wan çawa bû? Ez bibêjim ta radeyekê rast e lê ji aliyekî ve ez li gel rojnamevanekî gelek navdarê Belçîkî ez çûm rastî. Ew rojnamevan gelek cihê şer bi ser kirine. Gelek tişt Naskiriye li vir. Naskiriye gelek nav û deng e. Ez bibêjim Ew kêfxweşî û dilxweşiya ku wan bi xwe da nîşandan ez bi xwe jî matmayî dihiştim rastî. Danûstandina wan li gel şervanên YPG bo nimûne ew hema bibêjim di heyama katjimêrekê de ku me li hev li gel hev derbas kir nêzîkî dostaniyekê ava bû. Navbera wa şervanan û wa wî rojnamevanê Belcîkî yan jî ew taximê televîzyona Belcîkî. Tiştek bi rastî gelek balkêş bû. Tiştekî taybetmendiyeke xwe yî gelekî awarte hebû di wa kêliyan de. Lê ê rojnamevan bi taybet em li vir li Ewropa yan jî civaka Ewropî dema ku navê dewleta Îslamî yan jî çeteyên DAIŞ dibihîzin rastî dilerzin. Ev komek kesê bi hovayetiyek nedîtî hatine naskirin, kesê ku serjêkirina mirovan, destdirêjkirina namûs û jiyan û gewdê mirovan bo wan tiştekî gelek asayî ye. Cihê tirs, tirseke, metirsiyeke mezin e. Ji bo wî rojnamevanê tiştek balkêş bû çi hêz, çi vîn, çi îradeyek li pişta van keç û xortan heye ku berê xwe bidin mirinek belkî muheqeq. Yanî mirinek pêşiya wan û berê xwe didinê de. Ew gelekî pirsê wî jî dubare dibûn di derbarê wî tiştî de bi taybet. Erê ew tiştê balkêş ji wan. Rast. Kam guhdarî bikin. Ez zanim tu jî li bendê yî. Belê. Fermo. Helbestek diyarî bo Kobanê û bo şehîdan. Ba serê me sax be, lê dilê me şa be. Hêviya me heye serkeftin a me ye. Zor dê rabe rabe, roj an mehek mabe. Vîna gel biryar e, ji demê re hişyar e. Na, na, nabe ku em şehîdê xwe ji bîr bikin. Dê li şopan wan bin em û erka wan bi serî bikin. Xwîna wan giran buha ye, na av û ne kuba ye. Belku kaniye bo me û bê guman her tim waye. Ma ne ji bo me bû wan giyanê xwe kirin gorî. Em in memnûnê wan çi niha û çi dema borî. Navên wan çirûsk in roniyê didin rêya me. Em berdewam in ta rizgar bibe Kobanîka me. Me divê azadî, dadmendî, yeksanî. Ev nirx bi erzanî nayên bo me ji ezmanî. Li hengan bo me gotin ji peyvên wan re em kerman, lê niha nabe cardî em bimînin bê ziman. Şoreşa azadiyê deng vedaye û dê her bide, veger her nîne û em berdewam in ta bibe serkeftin bo me û şikestin bo wan. Rûmet û parastina mafên mirovan. Ciwanên Kurd Ciwanên Kurd hûn hêviya me ne lê hûn jî ji kerema xwe bidomin berxwedanê, biparêzin yekîtiya xwe, fêr bibin ji partiyan, bibînin çi bi serê wan hat, her tişt ji dest dan û milet bi wan re maye mat. 50 sal in ew ji me re dibêjin ev û ev, lê di kêliya rastiyê de xwe dane hev û kirin rev. Eger pêşengê gel in îcar çima nexuyane? Hîn di meha hingivîn de li ber peravê deryane. Car caran çend heb ji wan tên ew jî bi rastî û bêguman de roja dî bibêjin ew derketin bi hezaran. Lê wiha êdî nabe, bila baş bizanin. Em jîrên îro ne ne wekû berê nezanin. Berbanga me rû daye, tîrêjên wê li ber çav in û vîna me bi hêz e nefikirin em bêkar in. Em baş dizanin di ber çi de em dikin xebat. Çare ew e ku ronahî bête welat. Kurd û ereb û aşûrî û hemû pêkhateyên dî dê bi hev re bijîn. Wekû bira bi azadî, çarenûsa me yek e lê erka me pêşî ew e, çete û neyar ji vir biçin û xweşî her dê bêtewe, me sûnd xwariye go şehîdê me ji bîr neçin. Dest di dest de, nabe go em bi hev kevin, nifşê nû li benda me ye, da bon wa bikin tiştekî, nabe ew jî mîna me bên gurandin wek berxekî. Dê dabîn bikin bo wan jiyaneke xweş û aram û pêşerojeke geş dûr ji sitema kurên heram. Bi soz û peyman em dê wan nehêlin. Bimînin bê siza nebêjin em newêrin. Dawiya wan hatiye çeteyên pîs û tolaz. Bêhna pîs bi wan ketiye nehêjane nîv pîvaz. Berdewam im berdewam ta dawiya vê rêkê Xwedê bi we re be û şehîdên me hembêz kin. Belê belê gelekî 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 spas. Hinekî ew rastî helbest wiha dirêjtir û min kurt kir. Sna birhîm em ê navî çê em ê berdewam bikin. Telefona mêvanê me yî pêşî ji bakur Ayten Çeçan çev baş. Şev baş. Ayten şev baş çawan î baş î? Baş im gelek spas êvar baş mamoste hûn Êvar baş ser sera ser çava ka em guhdarî bikin Ayten ji bo wext jî û ji bo em dengê te jî guhdarî bikin. Pêşî ez silav ji bo te û mêvanê te yên nirxbilind dikim. Gelekî spas. Ez dixwazim du şteqaliya ser Kobanê bêjim. Fermo. Îro Kobanê îro belkê bêtirîn peyva kurdî ye ku ji alî hemû xelkên cîhanê ve tê naskirin. Dengvedena peyva Kobanê li kolanên cîhanê sembola berxwedanê ye îro. Berxwedan û tekoşîna lêheng û qehremanên Kobanê berxwedana parastina wijdan, namûsê ye. Berxwedana parastina şeref û namûsa serdemê ye li hemberê êrişên hovîtirîn pîçên heyaman. Xwediyên alên reş e. Di vî berxwedanê de qehremaniya jina Kurd di bin baskê YPJ'ê de cihê şenazî û bextewariyê ye, serbilindayiyê ye û anîna azadiyek zayendî ê mayende ye. Belê. Em ez dixwazim di vir de helbestek ku ser Koban û Şengalê tevlêhev hatiye nivîsandin ez wiya ji we re bixwînim. Heyden fermo. Destaneke. Destanekê binivîsînin. Destanekê bivîsînin ku zarokên şêst salî bi birînên xwe dileyzin, keçikên ku demê wek leysûkên malmalokan dizanin, lewikên ku li qadên gund veşveşîlokan dileyzin binivîsînin. Binivîsînin. Destana dengê xwedayên nayê bihîstin, ewliyayên çavgirtî, firîştayên lal binivîsînin. Xeyalên keçikên şikestî, dayikên dilderizî, kalên westiyayî binivîsînin. Xêliyên bûkên ku bi xwînê gemiriye, Xedariya daristanên jiyan tefandin, devlêkirinên lingên kujer, kurmê ku birînê dimişîne binivîsînin. Destana çolistana penaberiyê, çanda neqşeya sêwanên teyrê tawîz, Teşiya êşa ku ji destê melkemotan tê risandin dinivîsînin. Binivîsînin. Niqutên xwehdana ku ji devê birînê dişewitîne, dêmên ku ji hêsrên kula bûne xandoq, çavên di çalên tirsê de veşartî binivîsînin. Binivîsînin. Qêjîna xeyalên pêşerojê, perçiqandina dîwarên xerîbiyê, neçariya digevizandina dûrbûnê, hest hilweşînên bîranînê binivîsînin. Termê pûç li ser axekî bênav, li zimanê kafiran avêtî binivîsînin. Binivîsînin. Destana gelê ji arî ha vejiyane, lehengên bênav, hêviyên kelha dil binivîsînin. Binivîsînin. Destanekê binivîsînin, pê Kobanê bixemlînin. Gelek spas mamoste. Ayten gelekî spas ji bo te jî wekîlê silava heyran. Bi gelek silav dikem. Spas, Silav û rêz spas, ji bo we şev xweş, jî. şev xweş. Ciwan Qado şev baş. Şev baş Seyda, şev baş hûn çawa ne? Çawa yî Ciwan? Wey ser serê min gelekî xêr. Ciwan îşev wextê me pir teng e. Kam guhdarî bikin ji gişî xweştir e. Dê yala. Fermo. Çê dibe. Deqên reş Ên li eniyên xwe cara pêşî di golên xwîna me de vedîtin û gotin ev nîşana mizgîniya Daviqê ye, şopa riya cinetê amişt bêhna kulîmekên hûriyan e. Endelosa ku Ebdurehmanê Daxil di nav çermê devê xwe de ji me re hilandiye. Û piştî ku kulîşkên porê xwe li ber şeh kirin fincanên me li dev û serî bi xwîna tawusan tije kirin û diranên hilkirî ên şêrînên ber dilên me li ber me danîn û gotin, Ha kerem kin, ji xwe re bi dama bi wan bilîzin. Halan e, halan e ev halan e. Herfên ayetên we kirasên me'ran e. Talan e, talan e her talan e. Guliyên zeriyên me şûrên dawîn ên kilam û stranan e. Û em her û her li çola firyadê winda dibin Kobanê. Em destê jê kirî êşa hêlep zêrîn in. Dista dimsê ne a ji xwîna Bêrîvan û Arîn in. Jana Kizûrî a Çaldîran û meya Farqîn in. Alên me gulên bejî ên li ser livînên me ne û dîroka me a rast û nehîn bi dilopên baranan li ser banê xêniyên me hatiye nivîsandin. Tenê bi guhan tê xwendin, bi çavan tê bihîstin. Em quloçên bêhawe ên zirziyê ne, ji wer dernakeve, bi ava misînê destnimêja xwe win sînoran çêkin, ji wer dernakeve, win xêzên birincî û xaran ên zarokên me xera bikin. Ez Kobanî me, bêjinga destê azadiyê me. azadiya xurû a di çavên şervanekî Kurd de darçîn û reşreşkê dikerritîne. Belê ciwan gelekî gelekî spas qurban maçî çavê te dikim şev xweş helbestvanê me ciwan qado gelekî spas. Belê derdê Şingal derdê Kobanê. Belê. Di dawiya em bêjin wê gernameyê de ku ji xwe çûn bi mebestê guhdarîkirinê, temaşekirinê, hewldana ragîhandinê û zeftkirina hindek kêlîkên ji bo ku belkî dîrokê di winda nebin. Bi çi hestî vegerîn yanî Bi taybetî jî ji bo yî xelkên ku biyanî ne çawa yanî çi bi xwe re anîn di baweriya te de? Ji derve yên bêjin çi gotin û çawa nivîsandin û lê wek insan yanî li hemberî vê kelehê. Li gorî axaftina ku me li gef li hev gel hev kir rastî û ew danûstandin û gengeşeya ku me kir. Tiştê gelek diyarî û guman lê tune ye. Bê ev êrîşa hovane ku tê birêvebirin û ew jî bo wan jî diyar bû, gelek ron bû. Êrîşek bêbingeh, ne bingehek exlaqî bo heye, ne bingehek ne wijdan jêr heye. Tu bibêjê ne bingehek olî jêr heye, ne bingehek mirovayî jêr heye. Tu bingeh ji vê êrîşê re tune ye. Tê çi bibêjê li komek kesan ku ji ser çend hezar kîlometre ji Çeçenya û ji Çînê û ji ji Mexribê û ji Misrê û ji her welatekî ji her ji her cihekî hatine. Piraniya we kesên bêgane ne. Zimanê wê deverê nas nakin. Çanda wê deverê nas nakin. Belkî di jiyana xwe de navê Kobanê nebihîstine. Ev êrîşa dirinde, ev êşîna êrîşa hovane ta vê radeyê. Hatine dixwazin xaka gelekî ji dest wan bibin. Dixwazin gelekî tune bikin. Dixwazin destdirêjahiyê li hêvî û awat û li jiyana wan ew tiştê ku bi seranserî sala hatiye avakirin Kobanêya aştîxwaz, azdîxwaz. Di dîroka Kobanê tiştek wek ku niha bi serê Kobanê tê pêk nehatiye û bawer dikim ew jî gelek diyar bû ji bo rojnamevanê Belçîkî jî ji bo ew kesê li gel me hatin radeya zordarî û neheqiya ku li vî gelî tê kirin di vê êrîşê de. Yanî ew qasa sal bindest û ji ana ev jî bi serê wî dihat. Belê rastî û tiştê ku cihê êşeke zêdetir e jî êrîş piralî ye. Pê êrîş lîskek gelek mezin tê kirin, lîskek gelek piralî tê birêvebirin. Çete hene, kesên dardestê rejîma Esed hene, dardestên hêzên herêmî hene, dewleta Tirk ji aliyekî ve êrîşek bêhempa ye, êrîşek nedît ye û dîsan jî di vî helûmercê gelek zehmet e, di vî helûmercê ewqas dijwar de Destanek wiha bêhempa tê nîşandan bi rastî mirov ma dihêle. Bo nimûne jî Ew li ba wan ça bû ev ev nirxê em bibêjin wê berxwedanê û û em bêjin yanî bi taybetî jî em bêjin yek çawa dikare Em bêjin bergirî û dîfaa bajarê xwe bike. Hema tenê ev besî insana ye. Serê 100% bawer dikim weke ku Guevara wek şoreşger bû îkon, weke ku xebat çalakvanên dijî nijadperestiyê li Amerîka bûn îkon, Wiha jî Kobanê bû îkonek. Kobanê ne li Ewropa, ji Ewropa ta bi Amerîka, ta li Arjantîn, ta her cihê bûye îkoneke berxwedanê, berevaniyê, bergiriyê, şeref û namûsê, bûye îkona nirxên mirovatiyê û ez ê em ê dûr nebê em ê bibînin li ser cil û bergan jî navê Kobanê bê nexşandin li kolanê Ewropayê em ê bibînin keç û Lawên Ewropî, biyanî wê bi navê Kobanê ser cil û bergê wan wê li kolana bimeşin ev tişt jî ne dûr ez baweriya min dikim. Belê. Hîm telefonik me mêvanekî me yê dijî heyî Erdilan Ebdo ji Finlandayê. Erdilan şev baş. Şev baş mamoste ji bo te û nûjanê te. Karhê min ka em guhdarî bikin em em hema hemû tiştê xwe ji bo Kobanê û Şingalê bibêjin çêtir e. Fermo. Baş e, di serî de beriya herbestê heger firsetê bide min digotina bêjim mamoste. Fermo. Silav ji bo te û mêvanê te û her wiha jî temaşevanên bernama te. Ji xwe beriya wêna jî silavên herî Ew ji berxwedana Kobanê re ya Şengalê, Kobana ku îro ne tenê Kobanê diparêze, yanî cîhanê diparêze. Ji lewra jî tu ber bi kûdekê diçi di vê cîhanê de tu Kobanê dibîne. Ji bo wê jî jî ev destaneyên çêdibin ez bawer dikim yek ji sediya em nabînin, yên di hundir de bêtir dibînin. Em jî Bi gotinan em bikaribin wan êşên xwe, wan destaneyên tên çêkirin em bi helbestan bibêjin. Belê. Fermo Erol. Periya Xwedê Bêrîvanê. Periya Xwedê Bêrîvanê Bêrîtana Kobanê Viyana Deştê. Qehremana sedsala 21ê Xwediya guleya dawî. Xwediya guleya dawî ya te ew di bêrîka xwe de veşartibû destana nû hevala rojê. Wê guleyê ji min re bînin. Wê guleyê ji min re bînin, ew quble û merqed û mizgefta min e. Ew dêr û sond û mêrava min e. Ew dil û çav û giyanê min e. Ew pel û pêl, lênûs û pênûsa min e. Ew wane û wêne û xewna min e. Ew pêdivî fermesk û belawera min e, ew ewle û dilêr û helwesta min e. Ew cêş û meywe û wêrekiya min e, de wê guleyê ji min re bînin. Awirên çavên te. Awirên çavên te ayeta eşqa Xwedê dibêje di nava damarên xwîna min de dilivlive. Hêza di çavên te de têra hezar salan dike ku li ber xwe bidin. Vê şevê. Vê şevê xweziya min bi dilê Xwedê aniha tu mêvana wî ye. Aniha têra xwe li te dinêre. Aniha dê Xwedê ji çavê te hîmî waneya xweşikbûna jiyanê bibe. Li hêla din hevala te wiha dibêje, Em li vir in. Li vir in û mê li vir bimînin. Li vir me çavê xwe vekir. Li vir jî mê bigirin. Metirse hevalê. Dernakevin hîn em li vir in. Ev dere cihê me. Cihê Sadiq û Şîlanan û Arînan. Hey hovno! Hûn nikarin xweşikbûna deşta min ji qîzanî bixînin. Koban, Ji xwe ji bilî serkeftinê tiştekî din li te nayê, berxika Rojavayê, payîtexta cîhanê tu ne şarî ne jî bajarî Kobanistanê. Koban. Koban ne çavê tu kesî ye, ew çavên Xwedê ye. Xwedayê aniha hevala min li wir li ba, di dureşka çavên vê keçikê de tu dikarî çavên Xwedê bibînî. Erê berxê, tenê tu dizanî tu çavên kê diparêzî. Ji dûr hatin. Bi hemû qirêjiya xwe hatin. Hatin. Hatin ta ku bihuşta min bikin dojeh. Kujerên jiyanê hatin. Xwînmijên xweşikbûnê hatin. Hatin ta ku çavê Xwedê birjînin û derxînin. Ev sîh û çend roj e. Çavên te xew nedîtiye. Mijankên te hev hemêz nekiriye. Ev sîh û çend roj in te çend welat di sîngavê axê de veşart, te çend perî ber bi ezmana veşand. Çend Koban ka bêje. Ne ez ê îşev Koban hemû bajarên razayî yeko yeko şerjê bikim. Ne îşev Koban ez ê hemû bajarên yeko yeko şerjê bikim û bi qurbana tertiyek ji axa te bikim û ji wê axê re têra xwe li mêj bikim û ji wê axê re têra xwe li mêj bikim. Belê belê. Erdelan Ebdo Erdelan Rêdûr gelekî spas heyran. Şev xweş. Belê. Em li helbestek dijî guhdarî bikin. Tişt nabe me tehmûl bikin. Ehmedê Xursê helbestvanê me yî delalî şev baş. Şev baş xwe çawa. Ehmedê em çawa yî? Spas mamoste tu çawa yî tu baş î? Wey spas gelekî spas heyran. Ka te çê tê çi ji me re bêje? Xwedê keko ne derdê me Kobanê ye. Rastî mamoste Erdogan em xemgîn kirin gelkî bijî têre helbestek perçak xweş got. Ez jî perçakê bêjim? Ka fermo. Ez silava li helbet mêvanê te hene mixabin televîzyon li cem min tune ye. Tişt nabe ez mêvanê xwe ne mêvanê min jî nivîskar û helbestvan û rojnamegerê me Hîm Emer e. Û em jî gelek silavê xwe li te dikin û em dixwazin heta nîjme bê îşev wisa Şingal û Koban amade be bi me re. Baş qurban. Fermo. Silavê min ji werim. Kobanê Niviya ba û agir. Keştiya lehengên di pêlên xwînê de berpêl dibe. Dim dim ji bin piyên berxwedanê tê. Dijene ji lêva neştelê tûjtir, ji awirên guran dûrtir. Ji sîmeran girstir leşgerên te ne niviyaba. Kobanê niviyaba û agir. Keştiya lehengên di pêlên xwînê de ber pêl dibe. Dim dim ji bin piyê berxwedanê tê dijene ji lêva neştelê tûjtir. Ji awirê guran dûrtir, ji sîmeran girstir, leşgerên te ne niviya ba. Bavelîst di guliyên çervanên te de xaer dibe. Vîzvîza marên kedîkirî di şûnikên berbejnan de. Bîhna pûngê ji biskên te tê. Dêrî, hêlî, arî. Pakrewana min, guleya te yî dawî, tola te, çavşînka di aniya adîloşan de. Tovanê, niviya agir, pêt ji semêlên şervanên te dibarin, sêlên sincirîne defa sînga wan, himhima rojê ye li ser alên wan. Stêrk li ser milê Orhan, Gabar, Piling, Xabûr şîn dibin. Pakrewanên min, tola we gustîlka destê zaveyan e. Hino girî me. Her dilopek xwîn, her hêstirek ji çavê dayikekê nexşeya welatekî kenok e. Sibehan zû zingilê dibistanê lê bide, rewanê pakrewanan li dor firfira alê bicivin bi sirûda Ey Reqîb re. Spas kek spas qurban. Spas Ehmedê min spas gelekî qurban Ehmedê Xursê şev mîn xweş. Belê belê. Erê hîm çi pirsek wisa mabû min ji te nekiribû çi bû? Pirsek wisa ji bo ji bîr nekim yan jî min ji bîr kiribe. Tiştekî wisa ku bi dilê te be te behsa wê kiriba di wê serdanê de yan jî di wê rewşa me yî îro de tiştekî wisa heyî? Rastî em bibêjin girêdana xwînê em behsa wê bikin. Çi Şengal çi Kobanê dîsa jî berpabûna wê trajediyê ye. Ku seranserî dîrokê her car ew xwîna pak têkel dibe, bi hev re dirjê. Sîmbola yekîtiya vî gelî, sîmbola têkoşîna vî gelî di ber mirovayetiya xwe de, di ber jiyana xwe de, di ber nirxê xwe de. Berê de jî rû daye li Helebçe, li Dêrsim, li Agirî, li Mehabadê rû daye û her û her ev trajediya berpa dibe. Ez bawer dikim Kobanê berevajî vê dîroka gelek xemgîn Kobanê em bibêjin taybetmendiyek xwe gelek cuda heye. Gelek tişt şiyar kirin. Taybet ev e rastî. Cîhan tev agahdar bû ji rewşa. Bêndirê me jî gelek tişt şiyar kirin. Ne? Bêguman, bêguman. Ew jî heya ji kînga kîjan radeyê lawaz bûn, şevketî bûn, belawela bûn. Çi bi serê me hatibû. Yanî ew jî em bêjin yanî yek ji serkeftinên Kobanê jî dawiya dawî di yanî ku em giş li dora wê li hev kom bûn û êdî xwe nas kirin û çi bi serê me hatin û ber bi ku ve çûyîn çarenûsa me yanî ev jî pirsên Kobanê ne ana halê hazir. Lê em ê telefonek me heyî? Heyran. Temam Kobanê şev baş. Şev baş heval. Çawa yî? Ser serê min. Ehmed tu li ku yî? Şev baş. Kemal, Kemal. Belê belê heval min. Şev baş Rihêm tu li ku yî ana? Wellahî ez ji Başûr im, li Silêmaniyê me. Ser çavê min ka te çi ji me re bixwîni? Wellahî ez bi qurbana rihê Kobanî bim. Ez heyrana wa keç û xortê ku xwîna xwe pêşkêşî xwîna me dikin. Ez çiqas heyran û qurban bibim ez nikanim têra wan bibêm. Bes ez çi bikim ez ji helbestekê dîtir nikanim ji wan re çi bikim. Na na ew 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 çend gotinê te bi xwe jî helbest bûn û te rihê helbestê jî stend. Lê ana halê hazir gelekî spas ji bo ji bo telefona te heyran. Bi hêviya ku em giş wilo li Kobanê bi hev re wilo govenda serkeftinê bigerîn. Belê. Hîmê delal em bi xwe nehesiyan bi rastî jî xelas bû çîroka me. Belê bi şeref. Lê Kobanê ma û em ê hîna jî em ê ca behsa hinek tiştên kûrtir yên Kobanê bikin. Kobana kesayetî, Kobana rih, Kobaniya em bêjin netewe, a nav netewe, a ragihandinê, a rojnamegeriyê, a nivîsandinê, a xeyalê, a helbestê lê min ji te re got min got pirsa ku min nekir te em bêjin deqa me yî dawî ye a ku îca tu dixwaze bêjî çi ye? Belê ez dixwazim vî awayî rastî bênim bi dawî bikim. Hema tenê çend saniye heyran. Ji ber serêkaniyê telefonek me heyî. Baş e piştî ku. Beyar şev baş. Fermo. Alo alo êvar baş. Êvar baş ser çavên fermo berî bername xelas bi kerem bik. Temam ser çavê min. Êvara û xêr bi hûn çawa ne çi halê we ye? Wey tu sax bî hûn giş sax bin. Ser serê me tu sax bi Xwedê ji te razî be. Ez ê helbestekê bêjim diyarî bajarê Kobanê bikim û diyarê bajarê Rojava bikim û bi kurtayî. Fermo. Rabe gelê Rojava. Rojek nih li welatê me hilat. Navê te dila de ye. Dîroka Kobanê berxwedana Kobanê te şewq daye. Serê Kurda hildaye berxwedana şervanê xortê Kurdan e. Partiya me partiya şehîda ye. Tim bi hêz û berxwedan bi rêberiya Serok Ocalan. Hêviya me gerîlayê bazê deşt û çiyan. Hêviya me gerîlayê bazê deşt û çiyan. Derabin Kurdno, dema berxwedana Kobanê ye. Dest bidin hev hevalno. Bira bajar biheje. Bira neyar zanibin em natirsin narevin. Rabin em bimeşin bigirin dozê. YPG hêza me mizgîna rojê. Azadî xweşiya me tim bi kar û tevger e. Ji bo hebûna me. YPG em dimeşin timî bê rawestan. Ocalan serokê me em hemû jêr bi qurban. Hêza şervanê me pir giran e. Doza serokê me Kurdistan e. Dîroka me rûmeta ciyan e. Serok Apo rêzan e. Gerîlayê serê çiyê qehreman e. Gerîlayê serê çiyê qehreman e. Rûmeta me, dîroka me rûmeta ciyan e. Dîroka me rûmeta ciyan e. Dijminê me faşist e kedxwar e. Her dem em şiyar in ji dozê re. Daxwaziya me azadî ye. Em kurd in miletek li ser wecê erdê. Em ê şer bikin bi hêza YPG'ê. Natirsin ji mirinê. Sûn dixwin bi xwîna şehîdê azadiyê. Venagerin ji vê riyê. Rêberê me ciyanê vehejîne. Neyara bitirsîne, ezmana li ser dijmin de hilweşîne, bi rêberiya bazê deşt û çiyan, bi rêberiya fikr û ramana Serokatiya Ocalan, bi rêberiya fikr û ramana Serokatiya Ocalan û şeva we bimîn xweş. Beyar Wekîlê Slava gelekî spas bo beşdarbûna te. Erê hîm, me gotina te birî bû. Belê rastî min dixwest bi dawî bînim dawiya programê ez bawer dikim. Piştî ez çûm Kobanê û Kobanê di berxwedanê de ye. Eger helbet wê bê û serkeftin ya me ye û di rê de ye. Em gelek tişt hundirê me de hatin hejandin rastî û hêviyek me heye eger ez bikaribim ez pêk bînim û ez ê pêk bînim ez vegerim Kobanê û ez bikaribim birîn çi ji me hat wan birînê kûr tiştekî li wê birûnê kûr ê wa Kobaniyan ez çareser bikim ez ê gelek gelek rehet bim di hundirê xwe de. A dawî jî rastî min ji xwest bipirsim gelo li Kobanê wa dibe em çi dikin? Ev jî pirsek girîng e. Helbet xebat berdewam e, çalakî berdewam û berfereh in lê ez bawer bawer nakim bigihin asta tiştê ku li Kobanê rû dide. Ji lewra bangewaziya min ew e ji bo gelê me li her deverî, çi li Kurdistanê û çi li derveyî Kurdistanê rastî. Sekn û hedan tune be. Sekn û hedan tune be. Berxwedan, berxwedan, berxwedan û em bibêjin bila rêzgirtina me bo demê jî çêbibe rastî. Yanî Kobanê îro bi ro pêdawîstiya wê bi her saniyekê, bi her deqeyeke me heye. Her yek ji aliyê me ve bikem cim û colekê de ber Kobaniya xwe, ber Kurdistana xwe de, ber rûmeta xwe de û serkeftin, serkeftin cardî serkeftin bû. Gelekî spas, gelekî spas ji bo te jî hîm ji xwe min got jî yanî hîna em bêjin em ê dîsa jî hevdû bibînin û em ê behsa belkî gelek tiştên çendîn ana wilo êşbar bin jî û çendîn hîna Kobanê di wan kêlîkên tirsê de yî jî bi hêviya ku wek min got jî em Li bin siya peyvê û xeyalê û derbirînê em bi rastî jî li Kobaniyê hevdû bibînin û li Kobaniyê em van bernameya çêbikin û xewnek mezin e û ne pir zehmet e jî yanî li gorî vê berxwedanê û vê qehremaniyê û vê qurbaniyê. Spas ji bo amadebûna te. Bînerên hêja ji bo we jî spas ji temaşekirina we, guhdarîkirina we bi navê xwe û bi navê nivîskar û rojnamevanê me Hîm Emer. Şev xweş. Bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.